Dem û hemû demê we xweş bin temaşevanê hêja û delal. Em îro mêhvanê gundê Qastepanê ne. Qastepanê girêdayî navçeya Çelaxe ye. Em înha derbasî cem dayikê xwe bibin, rewşa dayikê xwe ji nêz ve nas kin. Em dayikê xwe jî bi hevdu re nas kin, em û em înha derbasî gund bibin. Yadê merheba. Ehlen serçava sax bê Rebî rehmet dê û bavê we ser serê me hatê. Dê û bavê te. Yadê em dikarin heme navê te nas kin. Navê min Necah ye. Wey serçavê me. Ew bi xwe bi kurmancî Necah e û bi erebî dibêjin dibêjin Necahê. Ew bi xwe hê di çika halo Kurdistanê de ez çêbûme navê min êvarî ku civîn di mala me de bû Xwedêz da me. Got Xwedê da me gotine me navê kine Necaha belkî em ser we cihê binecihên. Xwedê navê min ji hingî ve kirine Necaha hê navê min Necaha ye. Vêcin ha hecî wilo dinya wilo çîk dibê dibêjin Necahê. Yanî tu li navê xwe poşman bû? Na wallah şikir ji Xwedê re. Heta niha îşallah bi izna Xwedê û her pêşketina Kurda hebe îşallah izna Xwedê. Erê wallah sax bê Rebbî. Erê wallah. Înşallah izna Xwedê û pêxember û her pêşketina Kurda hebê Rebbî û înşallah nekevin û neşkihin û tişta kirin poşman nebin. Jixwe em te navê xwe da xuya kirin. Em dixwazin herin te got te got navê min wexta li min bû ji bo Kurdistan. Kurdistan. Em herin cem wan roja piştî ku bîrewer bûyî. Em hinekî herin nirxê dayikê me, tu dayika xwe, bi hevdu re hinekî behsa yadê jî bikin. Tu bênê ser ziman te û yadê. We çiqasî bi hevdu re qedan, te çiqa tecrûbê xwe ji dayika xwe girtin? Xwedê ez û ciya xwe tenê bûm. Ez û ciya xwe tenê bûm di xênî de. Ez û ciya xwe tenê bûm. Û me teşî dirist. Me teşî dirist, me ber çêdikirin di xênî de. Xwedê me bişkul dîsa te me 15 û me panîr çêdikir û me sîrik çêdikir û me difirot jî û erê Xwedê. Û Xwedê me di ber re ber jî çêdikirin. Xwedê hingî digot ew rengê Amûdê derket. Digola yê rengkirî cehz derket. Xwedê em diçûne Amûdê bi ciya em rehma Xwedê lê bê diçû ew rîsê Amûdê jî tanî me dirist û me dikire ber. Û Xwedê heta em çûne paleyiyê di ber re û Xwedê di ber re me bên derdihilan û di ber re me cercere dikirin û di ber re me erebe tanî hingî erebê dar bûn. Pişt rê kevçûk derketin belkî we nedîtina niha. Belkî zarokan jî nedîtina. Ev ê kevçûk weke tirimbêla bûn. Erebe bûn. A û ewliyê dar bûn. A xwediya me ya dar jî hebû û yê kevçûk derketin me ya kevçûk jî ji kirin. A a tev de dar bûn. Pişe bû dolabê lastîkî bû. A a a bû kevçûk bûne dolabê lastîkî êdî vî ca. Hesin bû û bûne dolabê lastîkî. Û yê ewlî dar bû tev dar bûn. Dolab û tev de dar bûn. Ara û xwedê elhemdulillah du coht qantirê me hebûn û Cercerê me hebûn û xwedê em diçûn me şebeş diçandin, me werz diçandin dek dika. Me nîsk halo xetek ewlî dibir, ji wir ve dihatin xwelî digirtine ser haleta. Careke dî me xeteke tê li pêşiya we dibir. Yanî nîsk jî bi cuht we. A me bi cuht çandin. Vê cihingî me digot nîskê bi xet. A me digot nîskê bi xet in. Vê cih me dirheşta min dirheşta dasta xwe min pey pişta wê xetê diketin heta çûne sêrî. Tak tevlî takekê nedibû. A tak tevlî takê nedibû. A her xetekê bi halê xwe bû. Erê welleh. Ekîd niha aşêfayê jî nebû. No no aşêf û tiştek nebû. Erê welleh. Û bi Xwedê me gelek tişt dîtin. Bi Xwedê heta em hatin gihane cem mêra jî elhemdila. Û bi Xwedê cem mêra jî me dîsa me sewal xweyî kir û erê bi Xwedê. Yanî her di vî gundî de tu. Erê bi Xwedê. Na em ewilî kehne nebî bûn. Kehniya nebî. Ewilî em kehne nebî bûn. Dû re kehne nebî wekî tê bîra te wextê hevdu kuştin em çûne Cîlka. Em çûne Cîlka êdî û di ji Cîlka êdî ez hatime vêdî. Ez berdêlî me. Berdêlî em li Qamişlo. A. Xwedê em hatine vêdirî êdî. Xwedê li vêdirikê jî me kizav zava xwe kir heta weke nayê em dikin. Nîzan nuqtê te behsa lîstik ne xwe zaroktî kir. Xwedê lîstikê zaroktî. Ew lîstikê wê zaroktî. Xwedê me Ê têne bîra te. Xwedê a têne bîra em dîsa min got te min got me herk ji xwe re dileyîstin û Xwedê em ecir dileyîstin û Xwedê em heftik dileyîstin û erê me dergûşê diya xwe jî dihejandin. Û ya dî çi bû? Ecir. Ecir çi bû? Ecir ha xalo me xwe diqevast. Ha fewqê ya. Axirkî a. Û Xwedê heftik ji xwe ha em heftik dileyîstin û ha leyîstikê me jî ew. Yanî emrê we çiqa bû wextê hûn dileyîstin? Xwedê şeş sal bûn, heft sal bûn, wilo bûn, em çûçik bûn. Erê bi Xwedê jê pê de min nikarîbû. Em ewilî gote te çi min got em berxkatî têr şîr xwarin, em gorkatî têr geya xwarin, ez tenê bûm û ciya min jî tenê bû. Yanî tu wehîda diya xwe bû. Ez wehîda diya xwe bûm. Min di ber re dergûşê wê jî xwe dikir. Saetekê çûbe me nava gund dikir qîr digot çima tu çûyî nava gund. Dergûşayê piştî min rezîl dibû, maniya xeberî dibû. Lê dergûşayê li milê min dana. Erê wellahî lê rojekê. Yanî bira hebûn? A birayê min çar birayê min bûn elhamdulillah. Xwedê rojekê yek li milê min bû hingî digot digarana dewêr. Mane digaran hebûn. De alem diçû ber dewêr. Garan hat birakê min pêşiya min milê min bû ez ketime pêşiya garanê de. Xwedê da ser me garanê serê birayê min şikest. Ez milê min de ket serê şikest. Yadê dey nekire? No. Xwedê tu pê nekê a gotin gola te te serê birayê xwe şika ê vê cem ketine pêşiya garanê de. Erê Xwedê zarok bûn em çûçik bûn me nikarîbûn biwestin. Erê wele. Ew garan dewar e. Dewar a a a vê jî hingî heşa hew û tişt bûn giya sibha tevlî hevdû dikirin şive garan diçû ber. Ne weke niha bû. Erê wela. Dagavên. Nanek me dagavên. Û xwarin. Xwedî tiştek nebû. Heme tê bîra min ji min a a ew nan tenê êvere serê malê me nanek didayê te. Heka ew heka pîrekayî heka zarokî li nava gund timamî digerihan nanê xwe digerihan. Serê malê me nanek didayê te. Yanî bê pere bû tenê nan bû wele pere jî hebû. Xwedî ez vê ca dibêjim belkî wilo nayê bîra lê dibêjim genim jî didanê de. Genim jî. Çaxê mûsimê de. Ya çaxê mûsim de genim didanê de. Wekî tê hero nanek bû. A nanek bû, serê malê nanekê vera didanê, nanê tenûrê bû. Nav nanê niha bû. A hingî hemû nanê tenûrê bû, nanê stûr bû, nanê tenûrê bû. Te wextê wilo gund mezin bû. Yanî rojê nanek ne zêdeyî bû. Xwedê qey zêdeyî wî jî bê eşkûza dixwarin, digon dixwin. A digon dixwin. Tenê we bazara we nan bû. Eva bi Xwedê me ji nanekî pê ve bi xwe qasê min dîtî me ji nanekî pê ve nayê bîra me tiştekî didayê da. Yekê got carekê qencîkek pê kiribana û baş qe bû. Ew di wê demê de zikata pez heta îro jî zikata pez ya dewê. Xwedê zikata pê jî ve dida. Ew zikata we hingî ew jî ji gavan re bû yan jî. Xwedê ez ya dewêr no lê ya pêz me dida her sal bavê min. We dida ê got çû ber we. Na wallah yî pezê kê nebana feqîr bana bavê min dida wî. Ka ka feqîrê gund kî bû yan lêzimekî wî bana yan ga di gund de bana feqîr bana bavê min digot filan pas malê xwedê zikaya bidine filan kes. Erê xwedê. Ji xwe te behsa gund kir, gundî te got eşkaniya nebî me. Yanî min werine gundê Qastepanê bi rastî jî yanî gundekî Cih bilind e yanî cihê wî nakê bilind e. Çend eşîrê wê, ji kengî ve hate avakirin, çima ev nav lê bû? Xwestem ji dayikê xwe jî bipirsim. Xwedê vê cezanê ez me ne negihame wî wextî. Niha wî wextî me nuka 40 sal e. Tiştê min ji destê xeswa xwe girtî, dîtî. Hingî got em hatin bavê wana di birayê tenê bûn. Di bira bûn bavê ha bû Hisên. Û amî wî. Got em duwe tenê bûn. Got em duwe tenê bûn em hatin rabûn got em li em li kêşikê bûn. Got rabû melaxî gotin got hema hûn her du tenê ne diya û bavê û emrê xwe dikin herin Qastepanê em ê vê dikine Qastepan navê kirine Qastepan li vê dê ji xwe re ava kin li vê dê vî gundî ji xwe re bigirin çêkin ji ber qine bê gundê we. Berê bênav bû yanî. Xwedê ez vê cih wilo nizam ew Erê tiştê ji te re hatiye gotin. Wilo gotin. Got vê cih piştî hatin rabû her tika ji xwe re li vê dê ava kir ev seyîd hemû ji xirabê rezê hatine. Ji tirkan e ji xirabê rezê ne. Bes ser xirabê bilka re ye. Û xwedê eşîr gelek tê de dêra tê de ne, domana tê de ne, seyîd tê de ne. Bes em esefata em yê cihin tê de. Elesas gundê me bû. Wextê wê cediya û bavêya mirin mane sêwî her du. Hêdîka Mela Axê rabû xayîntî li wa kirin. Xayîntî li wa kirin birin wa besmandin gund ser navê xwe çêkirin. Wa fikir nedikir tiştin dane wa ji zarok hûn cihêl bûn. A gund ser navê xwe çêkirin gund ji me standin. Ev berî çaxên tîfayê bû yan jî? Bi Xwedê ev du care me rahişte hevdu. Hat va salê ez hatî da. Me du care rahişte hevdu me got me gundê xwe stênin. Hê hê hikûmet sekinî bû. Hê hikûmet sekinîbû. Ne bi gelekî hikûmet hal û lê hat. Rojekê hatin ku wele Xwedê me dîtiye sid'ek li Dêrikê derketiya Hesen û Hisên hatine sid'ek dane 25 wereqa hingî dane. 25 wereqa hingî dane heqê wê sid'ê. Gotine ve mela axê erdê me ji me stand. Em hatine li pey hertka hatina ka em hatine ka çima ka çiya. Got wela hertka emrê Xwedê kiriye lê wela va zarokê ya sekinîne. A Xwedê nedane me. Me rahişt hevdû me hevdû zowa kir ew gelek bûn em hindik bûn. A ew gelek bûn em hindik bûn. Xwedê me hewkarî bû dîsa nedane me. Rabû hinek ji me re hikûmetê veqeta navê gundiya de veqeta. Navê gundê me got nika serê xwe bikina hemû mişkila di halo. Ne gundî didine me û ne em bêjine gundiya wela erd. Sax bê erd me wela Na na hemû hene mentefi'in hemû niha li beriyê mentefi'in. Berî întîfa'ê. Mentefi'in wî gund hemû heke yê me tenê nîne. Yê mala we tenê. Yê mala me va mala ew jî yê mala tê mala jî heye bes yê me va mala hemû ew jî ereba birê. Tiştê me jî ereba birê. Yê me nînin na. Tovê çualekî min hat gund e. Wekî dîtirê niha wexta dibêjin mûsim û erdate ku erdê me jî nîne. Yê me nînin. Yanî wexta dibêjin demsal heye. Û mûsim wexta mûsim dora tê raştin hinek mûsimê didine wa yan jî. No. Te got desteewnî te dî wextê zikata pez Erê rast erê rast e hingî wilo. Ev tifaq di gund de hebû. Ewe Xwedê li va de sed milet a. Carê gotin digo gundê ku de eşîr tê de bin me çilo hevdû dikin wê de ne xas xas 100 milet tê de 100 eşîr tê de hebû. Qasî ez gamê heşê we cihê mitirib tê de bûn, domana bûn, dêra bûn, seyîd bûn, esefata bûn gelek eşîr tê de bûn. Her kesekî muxtarê mala xwe bû. Serî wa Niha weke dayik yanî tifaqa we weke dayik çawa ye? Xwedê yanî em pîrek. Te got te got wextê behsa erd dikirin vir de wir de weke dayik hûn jî diçûn peyva tişta yan jî karê we baş xwe bû? Xwedê wextê şer dikirin wextê me rahiştî hevdû Xwedê em. Dibêjin dayik timî dibêje em şer nakin. Xwedê me dikir. We dikir? A me jî kir me jî me têre xwe ba kir rastî hat vê medresê da em zilam û pîrek û hemû çikin bere behskê hevdû me stok hişte sekinandî ser hev. Me genim hişte sekinandî ser hevdû bû hemû tirumbêliya li ber sekinîn me got Xwedê min nadin. A me got nadin. Bi silaha çûne. Xwedê no bi silaha jî çûne hevdû dîsa ha tîmê mezin dawa dîsa. Erê wela tîmê mezin dîsa dawa. Erê bi Xwedê. Xwedê me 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 hîviya xwe niha jî qut kiriye vê carê. Vê carê me digot çi ya? Me digot Rebbil Alemin me were rehmê Kurdistaneke me jî çêbê û belkî înşallah heme em tiştekî îdî ber xwe bêxin. Vê carê me kanî em hêviya Kurdistanê dimênin û here hey şeytan heşeyê we cihê we nahêlin û minafiq nahêlin û li mir vir vir bû DAIŞ kete ser pişta me de û bû Colanî kete ser pişta wa de û bû dinya xirab bû ser pişta wa de û Cima eşîrê ereba ketine ser pişta wa de. Niha em em dibêjin Kurdistan. Wexta em hemî Kurd bûne yek her çar parçe. Yanî divê ev teqereqa ku Rojava çêbû ji xwe berî du meha te dî ji her sê parçeyê Kurdistanê hemî herikîn hatine Rojava. Di nerîna te de ev Kurdistan yanî sed Kurdistan jî weke wê desteewniyê hebû. Hemî Kurd bûne yek. Xwedê xweş bû. Yanî niha em dibêjin wextê em dibêjin Kurdistan. Bes wextê Kurdistanek çê bibe ku Kurd hemû nebine yek. Em ê çi fêde jê? Dîsa vale ye. Vale ye. Erê bi Yanî Kurd hemî bûne yek bi yek helwestê, bi yek dilî herikîn Rojava. Erê walla maşallah. Yanî kêfxweşiya te ji bo vê nake. Xwedê gelekî keyfa me hat. Heta li qadê Ewropa. Xwedê Yanî seranserê Ewropa jî hero heta niha jî li qadan e. Xwedê keyfa me gelekî hat. Ha keyfa me di vê de gelekî hat. Ya zarokê me hat, zarokê me hemû kara xwe kirin, xwe hazir kirin got em wê vegerin ê nebata dîsa. A û heta niha jî her roj me ka îro çi çêbû. Wilo rehtin, wilo rehtin weke ku ser êgir bin. A dibê em ê ên. Ê vêca kanî em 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 tiştekî xweş tê de çênabî. Va navê te jî Necah e. Erê bi Kurd hemû bûne yek. Erê wela înşallah. Yekîtiya Kurda çêbû. Elhemdulillah. Elhemdulillah. Erê wela elhemdulillah. Yanî înşallah ji dêla me digot çar parçe. Erê wela saeta we te de. Kurd hemî yekîtiya Kurda. Hemû erê wela. Sînor hemû bû yek dil bes sînor jî înşallah. Xwedê carê hê. Wê riya dil û sînor ti carî yanî dil rê nadê sînora. Wextê dil yek bê. Erê Xwedê înşallah wê çêbê bizne Xwedê carê ditî bû carê mexfer diva gunda hemû ede bûn carê mexferê hikûmetê tê de bûn. Di lavê kera de bûn, di xirab reşkê de bûn, di mistefariyê de bûn. Xwedê tê bîra me biçûçik bûm haj weke vêkeka hinê bûm. Bavê min dirahişte çiftê. Çiftê çiftê wê yê Amerîkî çiftê Amerîkî tivingê. Di rahiştê de diçû evên dera digot req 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 cercûl vale dikirin. Vêce min digot ya bo me tu ji ber çi tê va vên dera tu har û tu cercûla vale dikî. Kêlîkekê te di mêza 5 deqa keçika kiras xiftan xwe dikirin û hingî ji xwe hemû kiras xiftan bûn. A hingî fîstan û tiştê halo nebûn. Ne di bîra yê te de ye ji ber ku niha ez bi emrê xwe ji te meztir im ekîda. Erê bi emrê min 60 sal e elhamdulillah. Emrê min niha elhamdulillah 60 sal e belkî 61 e 60 kêm yek e 60 e wilo. Min digot ya bo me ji ber çi hûn tê li ber fîşeka ya bo te ji ber çi berdan? Digot keça min Eyda Nehroz e. Wilo digote me. Me nizanîbû Eyda Nehroz çi ye. Wilo digote me. Ha. Û bi Xwedê vê ce wextê me dît keçika jî hevdu digot hatin wa bêdera kêlikê direqisîn. Digot re dengê me çê bi xera delavê kera Mistefariyê wana pazdan dihatin xwe dikirin xaniya de. Ha. Vê ce ne hal Evdê Xwedê ji qirç Xwedê re. Îsal çawa bû? Sala ewila ku eyd li helêx kirin ez wê salê hatime vêdî. Ez bûka di heyvî bûm hê. Hê zarokê min nebûn ji binî. Kêfxweş bûyî sala ewilî te eyda xwe jî helêx kir? Wela neştin em herin. A xelkê de çi? Xwedê no neçûm el hesas hevan ez mame li hêviya wa jî goya dê rê nebûn paya bin got em jî paya nebûn got rê nebûn paya bin. Bas te li malê jî te dilê xwe de Newroz pêşwazî. Xwedê erê bi Xwedê min digot keçe de werin peyim keçe qin ez werim goya dê nem nika paya bin erê wella Xwedê elhamdulillah û şikir ji Xwedê re neh kurkê min in elhamdulillah û pênc keçikê min in şikir ji Xwedê re heft bûkê min in elhamdulillah û Xwedê min ya heşta xwestiye jî şikir ji Xwedê re elhamdulillah û şikir ji Xwedê re em ne poşmanê dinyaya xwe ne elhamdulillah û înşallah Xwedê fereceke xêrê bikê tê de bizna Xwedê û Xwedê Teala çavê xwe orta ji me re bilind kê Xwedê Teala seriya ji me re sax kê erê wallah û Xwedê me zid çî dikê bêjime te. Ez jî gelek kêfxweş bûm. Erê wallah. Heger pirsê me jî yanî min negihabine bersivê jî ekîd em gihane bersivê. Xwedê me zarokê xwe bi rezîlî xwe yî kirîn, Xwedê me bi êsîrî xwe yî kirîn, Xwedê me feqîrî xwe yî kirîn. Carê rehma Xwedê li cîraneke min bê digot tu esîl î. Digot xelk xwe nan hê bêjê tu xwe din hê bêjê. Min got me ne tatî berbûdiyê min hingî berbûdî bûn. Te ez anîme û vat ji roja roj em cîranê hevdû ne jî. Bi feqîrî jî dît û şikir ji Xwedê re çavê we tev de sax bî û hazir û guhdar e. Me xweşî jî dît. Bêjin piştî feqîriyê her ferq. Ev elhemdê Xwedê em ketine çend salê me ne em ketine xweşiyê de jî şikir ji Xwedê re elhemdillah û Xwedê hê jî erê welleh şikir ji Xwedê re zarokê me elhemdillah bilitik bûn. Me keçikê xwe dane elhemdillah şikir ji Xwedê re bi Xwedê xeber nehatiye ser wa heve cîraneke min elhemdê Xwedê. Kesî gundiyê min nizanîbû çend keçikê min in jî. A medrese devê deriyê min de jî bûn. Keçikê xwe bi ser bilindayî dan û çûn jî. Kesî nizanîbû çend keçikê min in jî elhemdulillah. Bi Xwedê kurkê min jî wilo bê teşqele û bê bela ne ev hermeta cîranê min e ew zanî. Em cîranê hev tune. Ev deqê ser wecihê te û bêvla te û zeniya te. Ew kengî te. Xwedê ciya min lê kirina. Ciya min lê kirina ne di biryayiyê min de ya. Hingî xemla dinyayê ew bû. No. Xemla dinyayê hingî yeqîn ew bû. Tu li xwe dike pîreka dimêzeyê di heyamê me de destê ya şil ser wan e û hemû deqdayîne û pîrek hemû bi şirab in û deqdayîne û ciyan got gom tu jî dikirî nala pê xwe de rabû min jî tu deqandî. Got cihingî te serê xwe halo çêkir ez sax bî. Got vê cihê te nederketin. Got derketin lê neşîn nebûn. Vê cih hewê bi zayîna xwe ketin nav. Ez tenê bûm. Dûra min re çû dihat jî ew erê Xwedê. Û elhemdê Xwedê şikir ji Xwedê re Xwedê ve em her û lê hatin. Weke xelkê me tiştek îstimal nekir hat me dibînê weke xwe weke rêza dê û bava weke rêza dê û bava bê dê û bavê me çilo dinya me şandin el hê rêza dê û bava me. Xwedê elhemdulillah em rêza dê û bavê xwe na. Xwedê şikir ji Xwedê re elhemdulillah û Xwedê me tiştek îstimal nekir û elhemdê Xwedê şikir ji Xwedê re û Xwedê em rêza dê û bava ne elhemdulillah û Erê Xwedê. Xwedê qîmet tiştekî aqil û Xwedê bi sê meh elhemdulillah çend salê min e sê meha jî digirim. Heva cîrana min jî zanî. Sax bê Rebbî. Xwedê zîro ne bi rojî me. Min sê roj şeşekê xwe jî girtine hê sê ro me ne. Ez şeşeka digirim, ez deheka digirim, ez rojê digirim. Sê meh ha sê meh tayîne ser ziman bi rastî. Sê meh divê xwe hevdu bigirin yan jî roj na xwe Xwedê min roja îna dihatine vê dinê diştine ez bigirim. Digoya dê roja îna em tên dibêjin çi ku hûn lev dirûnihin û hûn û zimêhvanê we tên û hûn xwarin ku marin kê wa çê dikin û dekaya dê me îro negiran. Xwedê ji xwe digirim elhemdulillah hûn sax bin Rabbî û elhemdulillah hê şikir ji Xwedê re elhemdulillah înşallah elhemdê Xwedê Xwedê qewetê bidê we tev de qewet ka me jî elhemdulillah heye şikir ji Xwedê re erê Xwedê. Û em gelkî gelkî kêfxweş bûn. Sax bê Rabbî Xwedê însanî ne. Tu bixwazî dawiyê de silavê xwe ji kê bişênê dayikê me temaşe bike. Xwedê ez silavê xwe ji cimîanê Kurda re dişênim. Cimîanê Kurdê ku halê xwe reh kê di ber Kurdîtiyê de ez silavê xwe ji hemû we re dişênim. Ji yê Kurdistanê re û ji yê Rojava re û dera ku dera Kurd tê de bin. Dera ku ev çîka me her yê da ku eslafa li wa dikim wez çavê me aç dikim. Gelek spas, ez jî dêjime te dinê dixweşiyê de. Erê welleh. Û malî ava. Erê bi Xwedê û sax bê Rebbî. Erê welleh. Ser çavê me hatin û Xwedê Teala her û her bike çav û lingê we li dinyayê sax bin Rebbî serê wa bilind bê. Me jî ji xêr û bereketa wa tecrûbeyê xwe sax bê Rebbî. Me tecrûbeyê xwe ji we girtin Xwedê Teala me jî ji we qut neke. Xwedê Teala wa neşkênê înşallah Kurda neşkênê Xwedê Teala her û her wa bi ser bêxê bizina Xwedê û em tê de tev de biferihin. Û rojeke wilo firhandineke xweş em bibînin tê de înşallah izna Xwedê. Alayê navê. Ser çava. Merheba. Ehlê. Çawa yî? Baş im. Navê te çi ye? Navê min Aya ye. Oy ser çavê min ser serê. Hûn her du xwişkê hev in? A. Bika bira dibêjin dengê we pir xweş e dengê te. Pêşî tu strana xwe bêje û dûre mêşine cem me. Tamam. Ez ê vê stranê diyarî ji bo ciyê şehîda û va esîrê me û diyarî ji ware ye. Ez niha strana xwe bêjim. Qisrê çavê min dibarê wek barana buharê Agir û ji êş û elem li ser me da dibarê Min ji wer negot bawer nekin dijmin wek borîhanê Dijmin negot bawer nekin dijmin wek borîhanê Dîlan dîlan wer dîlan sebira dila Dîlan dîlan wer dîlan sebira dila. Oy tu her hebî Rebî. Te ev stran kengî hafiz kir? Ev ev heyvek çêbû ji min hafiz kiriye. Heyveke te xwe ser perwerde kir û te hafiz kir. Destê te sax bê. Ka em her ne cem aya jî. Ka tu jî vênekê jê re bigire, ji ev re bigire. Ka tu çi stranê ji me bêjî? Okey ew ê bes ew jî hinek kelmetên tî jî tê de hene. De ka tu jî ya xwe bêje. Esrê çavê min debarê wek barana buharê Agir û mij êş û elem li ser me da dibarê Hêsrê çavê min debarê wek barana buharê Agir û mij êş û elem li ser me da dibarê Mij wer negot bawer neke mij wer de gûyharê Gelek çend sal em bi destan e me ne şî û ne wale Mij wer negot bawer neke mij wer de gûyharê Gelek şînî em dixwaze kes me nen wekî ya ev çend sal in bi destan e me ne şî û ne ware Mij wer negote bawer neke mij wer de gorî harê Gelek şînî em dixwaze kes me nene wekî ya Dîlan Dîlan wey Dîlan sebira Dîlan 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 wey Dîlan sebira Dîlan. Oy tu her hebê hûn her hebin. Hûn her du jî xwişkê hev in û cilê we jî jev in. Û min pirs kir got cilê we timî jev in. Ha, ev wexta cilê we jev bin hûn ji hev du aciz nabin? Hûn bêhtir jev hez dikin ne? Strana we jî ji xwe yek e? A, de ka em helwesta we yî dawî jî bigirin ji bo zarokê Rojava û her çar parçe. Ji bo zarokê Ewropa ê her kesê ku li me temaşe dike. Hûn ji bo wî zaroka çi dibêjin kerem? Edî ev du meha zêde neçûne dibistanê xwe jî. Ji bo rewşê jî zarok ji dibistanê xwe jî hatine dûrxistin. Zarok bi çavê şer yanî di heyvêya nake her timî fikra we li ser şer e. Ka şer wê bi ser me de çawa werê yanî şer çê dibê çê nabê zarokê me ka ji bo wan nake û çi diyarî wa dikin ji bo îdam vî şerî derbas kin. Kerem. Em ê bine kurd, kurdê me hemû bine yek, em serbilind in, em kurd hemû yek in. Yanî ji tang û topa jî natirsin. A. No. Ka tu jî çi dibêjî? Ez bihîstim kurdê me bi ser bilind bin û kurdê me wa DAIŞ'a bikujin û em bi ser bilind bibin. Gelek spas, ez jî kêfxweş bûm helwesta we û ez jî dibêjim malî ev e û îşala demê pêş de, projeyê pêş de hûn bibine hunermend ve ev meheke we stranek we xwe perwerde kir we bi serkeftî jî got ez jî hêviya pêşeroja we de me ku bibine hunermend hûn cihê xwe di çandê de bigirin hemî zarokê ku li we jî temaşe dikin silavê min jî ji we re jî hene û ji wan re jî hene gelek spas. Sağ. Yadê merheba. Ehlen serçava saxiya te serçava hatîn ehlen sehlen. Yadê em e navê xwe bide naskirin. Navê min Zeyneb ye. Wey serçavê yadê Zeyneb. Erê rehmet bî û Em kêfxweş bûn. Ser serê min hatîn. Wextê xwe ji me re veqetand û em bûne mêvanê mala te. Ehle û sehle serçava. Lê ji te razî bî. Mehmet bî te. Em karin hê bêhtir te nas kin yadê Zeyneb. Çi kar kiriye di jiyana xwe de? Xwedê min paleyî kiriye. Min kerpîç birîne. Min weke pûş kişandiye pişta xwe û ez bêjime te çî dî? Me hema hemû tişt me tim hêt dûtine çûme serê ser sêl me em hêt dûne. Seyandin yani. A, min taqê xaniya dûnim serê ban jî seyandiye û ez bêjime te min çi şixulê malê kar hemû zarok hûrik û çêlek dûtine, pez dûtiye, dewkeyandiye meşkê. Ê yanî ez xwe gotîm hemû şixul kiriye. Erê wela. Yanî zarokê te biçûçik bûn wextê te ev kar kir? Zarokê min neh zarokê min in. Du zarokê min yanî şixulê min ê wilo giran nedîne. Bes jê pê de hemû min bi feqîriya dinyayê xwe yî kirine. Erê wela. Wela bavê ya têşa nexweş bû, şixulê teebê wana nikarîbû bike, leh wela min dikir, gundî hemû zanin min dikir ha. Erê wela. Weke gotî feqîriya dinya ye, wela carna wiha ya ê meseleyî belkî heyvekî ye goşt nexwê, belkî yeke bê 20 rojan nexwê. Ne wilo. A. Aha wilo, me wilo dîtiye, me hemû tişt diye, me diyanî zeytin neyî, rûn neyî, me tiştê wilo dîne. Lê hemdillah niha nemeta Xwedê ye, niha hemû tişt heye, lê ez yanî ev nemeta halo heyî jî ez wê feqîriya hingî kêfa min bêhtir jê re tê weke niha. Zarokê me li dora me bû. Weke gotiye em me sifrî danî rêya me ser nebû, niha vê ca em do ne. Em do ne, me em yanî em kîsikî bikirin du roja sê roja têra me dikê. Em ê çin hevî kin, em ê çin tenûrê darên, em ê nan çêkin. Em ê sibî meyzê nanê me nîne. Ha heft xweziya bi hingî bes ne bi niha. Erê welleh. Yanî tu dibêjî bereket kêm bû û nefsiyeta we nemaye bi xwe re. Xêr û bereket nemaye, rehm nemaye. Ê weke gotî tu hima tu bikê nekê nîne lê. Erê welleh. Niha mo mo çiqa berê teebê teebê wilo jî hûn meyza min hûn neteebiya. Erê welleh. Lê bes niha welleh stab nîne jî û lê nexweş e. Zarokê min hûn ne li dora min hûn e. Herekê li derekî ne. Niha pênc keçê min in, herekê li dewletekê ne. Ê me wilo xweş e. Zarokê min weke gotî ne cem min in. Eyda tên du roj kermînin diçin. Ez meyzênim xanî me val e. Ê bi carê ne wilo bû ne wilo bû. Nika wexta ew zarokê te wilo biçûçik te got te got feqîriyê mezin kirin. Yanî we xwe çilo debariya xwe we çawa kir? Karê çolê bû? Karê çolê te çi kar kiriye? Ma karê çolê bû tu bêje ça me hemû çolê bû. Me weke gotî panîr bû, mast bû, ez bêjime te şîr bû, tiştê wilo ji malê bûn, hêk bûn, ev hemû ji malê bûn. Û jê pê de weke yanî tu golike xwe tişteke xwe bifiroşî tu herê û hin wî çaxî bidê we şekir û vir de wê de meaş nebû. Heta niha meaş nîne. Heta niha Sûrî bê meaş e. Ji ber çi? Ji ber çi bê meaş e? Bila tu bi herê ku dê meaşê îxtiyara heye lê kurê min çima kurê min dozdeh sala xwendine seqitî. Çar sala çûa Hesekê madî me ne nehêlim kem lênî. Ji ber çi? Ji ber çi çek şehdet nadine kurê min? Ji ber kurd bû. Ji ber kurd bû, ji ber ji xwe ji ber çi bû? Erê ha ji ber halo bû. Erê wela. Neda neda. Ji ber ha niha vê ca kurê min mesele têşê meda wî qerhaya, korona ve întîhaba ê ve nikarî. Nikarî herê bişixulê jî û ka wê çilo debara xwe kê. Yadê tu çûa medresê? Na wela ez neçûm. Neçûa. Na wela ez neçûm. Edê ji xwe di wê demê de cîrantiya te û dayikê dora te. Ew cîrantiya wê demê. Te dî te behsa xwarinê kir. Bes cîrantiya wê demê çawa bû? Çiqa xweş bû, heyat bû. Cîranê min rehet dibûn. Min qedehek tişt rûn dikir, min dibire ji cîranê xwe re, ez zaroka min divekir, min dipêça, min didanî ber we bes niha bi ser min ho de nayê. Zaroka min ho çê bê çê nebê nû hingî xweş bû niha ne xweş e. Niha heta bi eyda yek naçê eyda kesî niha ne xweş e. Yanî sûcê însan e ev jî. Wela hema ji ku exlaq e. Hesab exlaq a. Erê wela lê wela cîranê me xweş e yanî cîrantiya we xweş e gundiyê me taze ne wela hijmet dikin em hijwa dikin. Erê wela me gotî. Li kavê ci ew te got dayik rehet dibûn qediha rûn tişit kir û Ah min dibirê ji wan re min yanî digot ku nihin Textor jî hingî nebûn dayik bû pirka dayikê. Erê wela hemdillah wela. Yanî ew serdana wê dayikê we çi zarokayê re dibir? Wela me ne miho bextek heye wela hî miho nedibir. Bes kêfxweşî tu pêşwazî dikirî Bes em diçûn yanî cem em em yanî em rûnişt ba lê wela me zarokê hevdu xelat nedikirin. Hingî xelat nebûn? Xwe diçûme nebûn hebûn Ez bi xwe me ya min. Ez behsa xwe dikim yanî min nebirine. Me ew qedeha rûn te ji dilê safî bire ji xelat. Wî erê wek ne ku yanî me mesela lê berê şekirê be kete bona de kaxezka de bi serê nefsa bû lê wê cîranê min nebane weke gotî min min dawa. Zarokê min eşqê şekir bûn û çî bûn min çabûn min danewa. Erê wela. Çi hingî sikerî jî nebû. Sikerî jî nebû. Erê. Erê bi xwe. Çima niha sikerî nexweşiya sikerî zêde bû? Wela na ji ku zanî hebû bes xelkê pê nizanî. Pê nizanî. Hebû. Ku gotî ev celta hebû nedigo wela celta li wa daye nedigo wela dilê wa halo nedigo mesela ev zelatan e wilo nedigo tu zelatan tişt nebû nebû. Ser wînê me labû ser nebû ser wî ji devê zeyta hew dohnê nebat wa bû. Ser yê malê bû. Yê malê bû nexweşî nebû. Hat vînê belkî ew 15 sala me ev daniye. Ji ber çi min daniye? Yek rûnê mala û tişta nexwe eh wilo. Erê wela. Yanî rûnê malê ji we wê demê çê dikir? Demê çê dikir çê me me meşkê dikeya. Me di berrade û tişt û filan bêver hinkî nebûn. Wî çaxî nebûn. Îde vê talê hat heta hat jî me bi meşkê dew dikeya. Erê. Hedê bîrê wa çawa bû? Bîr. Bîr, weleyê vê dê kehnî bû. Kehnî bû. Kehnî bûn, yeke tenê va li wê nava haya, vijniya Mala Hesene li wê dê ya. Li wê dê Mala Siwêsê bû, li wir ya wa hebû. Carna çûnê de te dê kehnî, çûye hele bê, bes em çûne kehniye bi mila. Em çûne xalê gundekî kehnî li wir bû, me li wê dê danî ser serê xwe me danî. Av yanî bi kêşê we ji kehniyê danî ser serê. Mila. Mila. We cilê xwe firagê xwe jî we nedibirin? Me firagê xwe me firagê xwe dibirin derê çem. Me dişiştin. Û me cilê xwe carna me her vê dê dişiştin av hebû zeh bû. Û niha vê ca ketiye ser me xertûmê dînim û tiştê wilo de arê wela. Hingî xweştir bû. Hinga me di vê derê çem dişiştî hingî xweştir bû ji niha. Erê bi Xwedê. We çenda bi hevdû re hûn çûn we ew cilê xwe firarê xwe. Rêz bûn. Rêz bûn. Pîrek rêz bûn wê wê kê herî cilkê xwe bişon wê. Çi firaxiyê xwe bişon û werine mala xwe. Xwe bika çêkin. Tepik çêdikirîn yanî wê yanî mesela min û te çêkiribane divê yanî yê min jî yê te mestir bane hevşî. Gotinê de hevşî. Ew yanî wilo dikirin. Li cihna li cema şîtiya dibê kozî dan. Kozî dana topka. Payîzî de yanî rover çêdikirin. Hinga tanîne mal de kozî dana xeberê tê erê. Lê hinga li wê dê digotin hevşiyê topka. Erê wala. Yanî te got zarokê me û wexta topik û min got kozî dan û te jî bê cewa dikişande malê jî û ardûyê we yê salî bû. Yê salî bû. We çi ser wa çêdikir? Tifik bû çi bû? Ne sopa bû. Sopa bû, me sopa xwe danî, heme li vê dê danî, zarokê me dorî bûn û me me xwarina xwe jî ser çê dikir. Erê wela. Xêrîk bûn çi bûn? Çi? Digot dayik na bi xêrîk dîwara de çê dikir. Erê wela ya em wilo ew nebû. Te rastî divê em nebû tifik hebû. Gonê tifik me cilê xwe ser dişiştên, me bi desta cil dişiştin, xesale nebûn hingî. Hinga me bi dest dişiştin cilê me ji niha jî hingî Yê hingî jî niha paqijtir bû. Niha hinekî ya xesale tometîk, hinekî dişoyê hinekî naşoyê. Wilo dihêlî. Yanî tu ji xesalê ne razî yî? No. Na wallah. Ma niha dikarî wek qajila bi desta bişoyî? No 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 gumlekekî jî. Nema kar. Ji ber te zû ve nekiriya? Erê wallah. Na na ji xwe ne me em hû karî em hû mezin bû. Em mezinên me em yê îro ne. Emir dirêj bê ji te. Xwedê ji te razî bê rehmet bê. Yanî te tevn û te şî û ev tiştê wilo neqiş. Belê min ber çêkirine. Vê cewxtê û ew qa karê çolê te dikir û tu dihatî nûka ber jî çêkirî. Ha berê min wê xaniyê hester hevinî min destê xwe çêkirî. Erê. Ê tevnê bûn. Ne. Berê tiliya bûn. Ê tilîka bûn. Ê ber bûn, berê gul bûn. Gul. Erê erê. We dayîka alî hev dikir yan bi tena xwe te çêkir? Xwedê berem te yê me keçikê min bi di keçikê me hingî te dî wilo mezin bibûn û me çû mêvera me di bakira keçikê gundiya jî dihatine alî me berra me çêdikirin. Bes bi ro min tenê çê dikirin. Min zarokê xwe jî xweyî dikirin û min berra xwe jî çê dikirin. Me paleya firî kiriya. Me ya cê kiriye, me ya nîska kiriye, me ya xwedê me ya genim kiriye, me ya kunciya kiriye. Tu dibêjê vê bêje. Bêje bêje. Tu dibêjê wayê dî Xweş dixwazim tecrûbe xweş te bigirim. Me fêk çê kiriye kom û om halo. Min û bavê zaroka ha. Wella. Yanî bi heqî wî jî nexwe. Me nem got yanî me ev ev şixul me hemû çi kiriye li gunda. Te rastî divê? Erê wela em diçûna çola me darik û marik tanî me dikirina tenûra de me nanê zarokê xwe pê çê dikir. Heft xweziya bi hingî nebiya niha. Hinga ku em çûne çola darika zarokê me dirgûşê de digirî heft xwezî bi hingî. Heta perê me ya û bêqîmet bûne. Kîsekî bibe hefqa xirab tînî. Ma şixul a? Erê ha wilo. Yadê vêca digot dema hingî dayik û bav heta bênderê jî bi hevdû re didêran. Tew ya bo jî û ev kar bi hevdû re kirine? Aha wala me firîk dêraye. Erê. Te jê re dikire mersefa. Min dişewitand. Û wî dêra. Min dişewitand wî dêra. Min bi sitila dêra. Erê. Min bi sitila jî dêra. Min aya qinyata min jî pê nedihat. Min şixul kiriye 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 heta xwe nebirine yûkê min rabû. Îro alî te jî dikir hê qinyata te jî dikir. Aa wela me neha va. Ya dê vê ca wexta we dihêrt. We dibire aş yan jî bi destar bû çawa? Me difirot. We wilo sax. Me difirot. Ne tu dibêjê me we çilo debara jiyana xwe dikir. Ha me bi wî firîkî dikir. Mesela me heke weke gotî çarçual genim erd jî nîne bes paleyî bû ha. Me paleyî dikir. Ez bêjim me te ma me çi kiriye wela me şixulê vê qa dinyayê kiriye erê wela. Xwedê qewetê bidê te. Ji te razî bê rehmet bê. Ya dê ji xwe digotin zarok û xwe li dora dê û bavê xwe çûn dihatin. Bênder bi hevdû re didêran. Paleyî bi hevdû re dikirin. Ji çolê bi hevdû re dihatin çiqa ew zarok geş bûn. Wela diha ez. Niha îro em dimeyzênin roja me ya îro de. Dayik û bav meşakilê xwe ji pêr zarokê xwe ve hingî bi nav serê hev dikevin, zarok jî çavtirsandî kirine. Na na wela zarokê min bi xwe dibêjine ev bavê we bi xwe dibêje zarokê xwe dibêje ciya min re teebî ye. Dibêje min re teebî ye û weke gotiye dibêje wilo jî zarokê min hijmet dikin ha. Hijmet dikin weke em nizanin yanî em herine ber etar werê vê dem şînî bikirin em filan bikin em nakirin. Zarokê me ji me re dikirin Xwedê ji te razî bê rehmet bidê û bavê te. Yek hinek jê teebin jî bi zarokê xwe re zarokê wan nizanin. Naqedirênin yanî no bes yê me diqedirênin ji me re hijmet dikin zarokê me weke gotî erê wele. Çima wilo ferqîtî ketiye navbera zarok dê bav zarok yanî gelo ev çi tê çima ev nerazîbûn Timî ji cem zarokê dest pê dike. Ji dê û bav ne razî ne li gelek ciha. Yanî gelo dê di rexê wa de şaş bûa? Yanî ew keda dayikê hinek hinek jî em jî nabê hemî. Hinek jî. Em nabê hemû. Hinek jî ji dê û bavê xwe ne razî ne. Berî hingatekî. Bes ekîd e dê û bav qenc in. De yê ji dê û bavê xwe ne razî. Ekîd dê û bav ji wan e. Ji zar yanî bi wan nekirine heta zarok bi wan ne razî ne. Bes wela me bi zarokê xwe Bes wextê wa nekirine jî ji delaliya zêde ye. Weke ne eno besa yanî weke mesela bua bikin lê hinek jê wela di malê de pev nakin. Wela me wilo nediya. Li cem me Yanî ji xwe pirsa mî dawî me ji dayika xwe jî pirs kir navê vî gundî çima bû Qastepanê? Qastepanê vêca ka navê çi ye niza wela nixabî. Xwedê. Goya ya Osmaliya bû. Erê. Osmanî ketine vî gundî. Ketine vî gundî de û niza du demek yanî pere niza wê ya dî bêjim. Qasa pera çê kirin. Qasa pera çê dikirin ji we standin. Va min got çima ez pirsa te? Erê bi xwedê ne ez ne ez te dî ez hing ez wilo nizanim. Ez jî dixwazim alî dayika xwe bikim. Wellahî tu camêrî rehmet bê bavê te û ser serê me tên ehle û sehla. Digot qase çê kiribûn pere distandin. Kirine wê qasê de. Ê me ne em bi te Ê pazêya hebûn pere ji wa distandin. Na? Erê erê. Wala Ya dê em jî keda te li te pîroz dike. Dê ji te razî bê. Min zêde da pêşiya te jî qisûra min efû Wala ke. qisûra te efû e. Weke ez jî ez jî tu jî qisûra min efû ke ez Na ya dê qisûra te efû. Ew yê însanekî mezin bê yanî wê tiştê zanibê. Belê ya dê. Ê bi Xwedê weke gotiye ez wilo ez wê tenê nizanim. Belê ya dê ji ber keda destê we ye Ez jî. bes lê wala weke şixulê te ebû weke gotî Min gote te te kerpîça û filana bêvana ez wa şixula dikim. Destê te sax be. Bes îro jî tu nema karê zarok wê ji dêla te veke. Û ez gelek gelek te spas dikim ya dê. Tu bixwazî tu silavê xwe ji kê dişênî kerem ke. Wala silavê xwe ji keçika min dewleta ya ez silavê xwe ji wê re dişênîm, ji keçmetka xwe re, ji zilamê wê re û ke gotî ez zarokê xwe re dişênim kurê min li Kurdistanê ye, keçeke min li Kurdistanê ye. Ez ji her çar parçeyê Kurdistanê re jî dişînim. Înşallah. Em hewl dibê çar parçe hemî yek parçe. Înşallah. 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 Ne got niha her çar parçe re ez lavê xwe dişînim. Û ez zarokê xwe re dişînim weke gotî û hûn ser serê me hatin, ser çavê me hatin ji wir heta bi vir. Keda te kirî jî hemî te pîroz bê. Xwedê Teala emrê zarokê te dirêj ke û te ser serê ya qut neke. Tu ya bo hev dûr e. Emrekî dirêj, kêfxweşî û rehetî derbas kir. Gelek spas ya Melî Axa. Yadê merheba. Ehlen û sehlen. Çawa yî? Serçava, saxiya wan. Tev de bi xêr hatin, ser çava hatin. Ser û çavê te hezar salî bê. Çawa ne baş in? Xwedê ji te razî bê. Tu çawa yî rewşa te? Baş elhamdulillah. Saxiya we tev de hûn baş bin em Xwedê ji te baş in. razî bê. Tu sax bê ya dê. Em karin navê te nas bikin ya dê. Navê min Emîne ye. Oy ser çavê me ya dê Ser Emîne. çav me îş înşallah. Ya dê Emîne em gelkî kêfxweş in. Bi rastî jî weke gundê Qastepanê me dayikê xwe jî ziyaret kir, me dayikê xwe dîtin. Dayikê me jî yek ji yeka dîtirê maşallah. Gênçtir û xweşiktir e jî. Yanî hûn hemû jî bi rastî jî îro em kêfxweş in ku em li gundê Qastepanê ne. Û ji bo wî dayikê me jî ê ku me pêşwazî jî dikin em deyndarê wan in. Em dixwazin hê bêhtir yanî em te jî nas bikin. Yadê Emîne jiyana xwe de çi kar kiriya? Xwedê jiyana xwe de yadê em dergûş bûn. Me paleyî dikir. Em dihatin me paz dido, me hevîr diştirha, me nan çêdikir. Av nebû me av kişand. Ava jiyana me ev bû. Weke gotî meşk bû, me dew dikeyan. Em diçûne çola derê ava bû. Şixulê me ev bû. Gotî kerpîç me dibirî, me xanî lê dikirin. Eme tişta hey me dikir. Hemû jî bi dergûş. Hemû jî bi dergûş. Ji zarokê me piçûçik bûn, ser hev û bin hev ve bûn, ne okeyê niha bûn. Hemdila me xwey kirin, paqijî, ne okeyê vî wextî bûn. Me xwey dikirin. Xwedê me heta me peşk şîr dawa dergûşê de me digot em ê vêkê lê rûnin, em ê şixulekî kin. Erê wela. Îca me ev şixulê me ev. Ew zarok jî hemû ser şîrê we bû, şîrê firincî jî nebû? Na na şîrê firincî nebû wela hemû ser bedena me bûn me xwey dikir. Serê we. Ji xwe dayik ne me çûne çûrê digot me zarokê xwe bi xwe dibirin. Got me dikire na pişta xwe de. Digot mîro ez digirim te zarokê me zarok xwe re nedibirin. Lê wela li malê de zarok rezîl jî dibûn, birçî jî dibûn. Ên ho tenê bûn. Xwedê zarok gihan jî Dîsa ji tenê bû. Di çi feqîrî bû, çûne çola, paleyiyê, ew dergûş bû. Ez ê dîsa xwarina wa çêkim, wê êm xwin. Ez ê avka genk wê serê xwe şon. Ev zarok hemû me bi rezîlî feqîrî xweyî kirin wela. E niha xweş e, zarokê niha xweş. Di zaroka tênin bêjin em ne meqer. Hinek şîr jî nadin. Na na ji xwe şîr şîrê şîr namîne. Bên bedena xwe nakine derya. Ne ku sûcê waye şîr nemaye. Xwedê jê xwarina ku ku niha tê xwarin. Zanê şîr maye jî bes bêbila em neesibin. Neesibin. Bêbila em neesibin. Aha. Yanî dibêjin textor dibêjin dibê 5 santîn şîr ê dayikê Bamberê du qotiyê firincî ne jî ne? Kevçîkek şîr bixwin şîrê dê. Bamberê du qotiyê firincî ne. Yê firincî bê qewet e. Qewet zarok pûç e. Zaroka şîrê ciya xwe bixwê maşallah qeweta wê heye geş e. Weke şîrê firincî ye. Hedê het zarokê xwe çend sal e te şîr divekirin. Tevî dayik neme digot zarokê ya dimeşîn jî hê şîr dida. Xwedê hineka du sala dixwar. Du sal. Û hineka jê salekî nedixwar. Ne weke hev bûn. Zarokê we jî ser hev du bûn. Ser hev, hinek ser hev bûn, hinek. Ev ya heşê nexwar. Bêşim sûca. Te nedaye wê nexwar. Na wala şî lê xirab. Zarok kedî yanî rizqê wê bir. Erê xwedê. Û hineka du sala jî dixwar. Maşallah. Erê wala. Bêjin bê her zarokekî bi rizqê xwe. Erê rizqê we ne weke hev bû. Her yek û rizqê we. Yadê ji xwe vê cihê vere ji wextê dayikê min zarokê xwe şîr divekirin. We çi dihişt got ji sînga we qut bibê? Te dî hineka digot nizam çi tê dir, nizam çi. Xwedê hineka digot sebr me sebr lê nedaye. Me sebr jî nas nekir. Eme me weko neda digirî. Lîsê şeva em nedirazihan. Heta weko me niha jê dibû. Dergûşê de bi me dergûşka diheja heta dibû sibeh. Dîsa hûn bin sereya hûn digirîn rêca. Erê bi Xwedê. Em bêhtir teebîn, ew digirîn em diqeherîn. Erê wala. Hineka êvara di dawa li we dibû tibe her şev jî dirabûne bin sereya. Erê wala. Belê wala. Û keçika te jî yê te nexwar. Na. Niha di roja îro de nabêjê wala çima te şîr neda min te da wayê dîtirê. Tu wê pev nasê da. Na. Min dayê de bes ne weke wayê dî. Her salekê xwar nexwar. Erê wala. Hedê ji xwe karê çolê û kelpîç ev qa kar. Çima wextan dibêjin her yanî bargiranî barê herî giran, êşa herî giran, qehra herî îşela kes qehrê nebîne, êş hemî dayîk di pêsîra xwe de pêşwazî dike. Wexta dayîk bixwaze di roja me ya îro de ya dê wî derdê xwe zarokê xwe re dibêje Em bînin cih ne ew zarok dûrî we dikevin, nahêlin ku wî dilê xwe ji wê zaroka xwe re veke. Tu ji bo wî vê nakê çi dibêje? Zarê kerpîç me dibirîn û niha erebok ne, wî wextî digote ne. Dar çê dikirin û ev teneke divekirin ser danîn û heriya xwe danîne ser. Erê û diberdane qalib. Bêje yek em di do diketine ber de yek li vê de yek li vê de me daşê me vale dikire qalib de. Wê dî ber qalib û dibirîn. Xwedê ev xanî hemû bi min birîne. Min çêke piştiyê pûş ser piştan bine serê bên. Ê wele niha em nema kar. Niha hemû bû tab û kete laşê me de. Niha wexta dîsa pirsam dubare ya lê. Wexta ûn zarokê xwe re dibêjin. Ne te, gel gelek cihan. Yanî dixwazin bi ware rûn vê êşa xwe bi ware parve bikin, bikine şirîkê wê êşê ji bo qîmetê dayikê bihsin. Em dimeyzên zarok pişta xwe dine diyê xwe. Keç bê kur bê dibê oo em serean de. Yan ji ber nebêjin. Bê ma çi kiriye ne? Elhamdulillah hê jî em ji war şixulin. Hê wilo ne gotine me. Heke vêca em bimênin. Em dixwazin li cih nedî jî ev gotin çênebe. Erê weke gotiye heke nû ku em ji der bikevin bê me çi ji me re kiriye. Înşallah hûn ê her û her ser serê zarokê xwe hakim bin. Elhamdulillah heta niha hê ez xwe xwey dikîm, hê ez didoşîm, hê ez xwe nêr çê dikim. Ez camêra camêrê xwe we dikirine ji wan re çê dikim. Saeta te xweş. Ya te xweş. Hê zarokê min ew şixul nekirine yanî nahêlim ew çêkin herine. Wela keçikek min re ye ez wê nabim ez tenê ne nakarim. Erê Xwedê divê yek serî ya bigê yek bi doşê. Ya dê ji xwe îro dibêjin cîrantî me pirsa cîrantiyê me li vî gundî kir jî rastî. Ew cîrantiya îro. Yanî niha ew cîrantî weke cîrantiya berê ferq, cudatî di vî gundê Qastepanê de. Çiqasî guhertin çêbûye yan jî hê ew rihê cîrantiya berê çawa? Cîrantiya niha ne weke ya berê ye. Cîrantiya berê mesela pezêm hebûyê te nebûna. Xwedê tê êrdê dewdina te tê pê nanê xwe zarokên xwe tê hûnê xwin. Firavîn çêkiriba cîrana bi hat bi hevdu re dixwar. Cîran niha dîsa bi hij hev dikin. Kes eleqê xwe ji kesî lê weke ne weke beriya kes tiştekî nadê kesî. Ne weke berê. Cîrantiya berê ku ne. Yanî her kes kî bo cîranê mala xwe. Erê wela. Her yekê li mala xwe de ye û li halê xwe ye û kes eleqê xwe ji kesî lê hinek hene yanî cîranê hev in tiştekî jî nane hevdu bela xwe ji hev jî navekin. Na elhamdulillah wilo nîne elhamdulillah. Yanî di vê gundî de îşelah tiştekî wilo nîne. Na na tiştê wilo nîne. Her yekê li mala xwe de karê xwe dike û kes eleqê xwe ji kesî nayîne. Edem kêfxweş bûn. Xwe ji ser çava. Her çiqa gotinê te ji gotinê te têr nabin bi rastî. Qurbanê ji ser çavê min hatî. Bixwazê dawiyê de silavê xwe ji kê dişênê. Ez silavê xwe ji Serok Apo re dişênim û dayikê şehîda re dişênim. Em serê xwe li ber wa tewênin bi xatirê wan. Em jî dibêjin malî ava, silavê me jî tevlî silavê te. Em jî bejna xwe li ber dayikê şehîdê xwe ditewînin, silavê xwe jî ber Apo re dişênin. Û em jî timî dibêjin dayikê me her rûmeta me ne, taca serê me ne. Xwedê Teala me jî tecrûbê we dûr nexe û we jî ser serê zarokê we qut neke. Em dibêjin malî ava, hînê di xweşiyê de. Gelek spas. Xêr û xweşiyê de û Xwedê bi we re bê ser çava hatin. Ser û çavê te hezar sal. Belê temaşevanê hêja û delal, bi rastî jî îro me gera xwe li gundê Qastepanê me bi dawî kir, me dayikê xwe dîtin, dayikê me jî behsa gelek êş û azarê xwe kirin, taba got. Dema berê û roja îro jî keda ku di ber zarokê xwe de dîtî di mala xwe de hemî ayîne ser ziman. Em jî ji bo beşdarbûna we we sipas dikin. Em ê niha li vê derê xatirê xwe ji we bixwazim heta heftiyeke dî. Niha bi xatirê we heta heftiyeke dî li benda me bin.